Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV em di bernameyekî nû bi çend sernivîsên nû mijarên nû carek din bi we re ne. Di vî bernameyê de du mêvanê min ên li gel hevkarê me Ebdulbaqî Husênî du mêvanê me hêja hene. Doktor Salah Hedew û Omer Koçerî ku rojnamevan e û doktor bi xwe jî nivîskar e. Em ê bi hev re li mijarên ku me daniye pêşiya xwe em ê nîqaşê wan bikin, li ser wana biaxivin û em hêvî dikin ku bi pirs û têbiniyê we hûn bikaribin bernameyê dewlemendtir bikin heta ku em bikarin carna em nikarin wextê me namîne ku bersiva pirsa bidin. Lê heta ku em bikaribin em ê bersiva pirsa jî bidin. Belê Doktor Saleh Hedo tu bi xêr ser çava re hatî vî bernama me ha û her wiha Omer Koçerî rojnamevan ser sera ser çava hatî. Birêz Ebdulbaqî Husênî hevkarê me û em hema bêje em hemî bernama da bi hev re ne. Mamoste tu jî bi xêr hatî. Mamoste pêşiya pêşiya ku em derbazê bernama xwe bibin ez dixwazim tu her du mêvanê me bidî nasîn. Paşê îca vîdeokî me heye em ê vîdeo jî bibînin paşê biçin ser mijarê xwe. Gelekî baş. Mêrza ew der derneketî ser Facebookê ji min dixwazin. Çi? We neşir kirî? Belê belê li her derê hatiye neşirkirin. Belê hatiye belavkirin belê. Na ana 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 we destpêkirin we neşir kir? Destpêkirin ji xwe ew bikevine wî wî lînkê ew dikarin bibînin. Di Facebookê de, Twitterê de, di YouTubeê de dikarin bibînin. Tamam. Belê kerem ke mamoste Elbaq. Belê var baş temaşevanên hêja û ezîz îro ro em ê bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em ê vê xelekê li dar xin ez û Kek Mîrza wekî Kek Mîrza jî got di mêvanên me yê ezîz henin Doktor Selah Hebdo û her wekî dî jî rojnamevan Omer Koçerî. Ez ê nêkî ser kurte jiyana we bêjim da ku hûn wa baş mêvanê me nas bikin wê tiştekî gelekî baş be. Ez hêvîdar im du hevalê me di kontrolê jî de henin Kek Ozan û xwişka Newroz silavek germ li bo wa wê ew jî êş û azariya du saeta bi mir bikişînin di vê xelekê de. Ez ê kurtejiyana Kek Omer bêjim, rojnamevan Omer Koçerî. Ez hêvîdar im kesên ku mayka we vekirî be ez ê bela bê girtin ji bo deng neyê. Belê, Kek Omer Koçerî rojnamevanekî me yê Kurdê Rojavê ye ji Dêrka Hemkoyê. Li Dêrka Hemko rojbûna wî li wir bû, Xwedê daye di gundekî jê Bêswêdiyê sala 1968 de. Te gelkî mezin nakin Kek Omer. Xwendina xwe li wir kiriye û her wekî dî jî çûye zanîngeha Şamê li wir Bakaloriyos an jî lîsans em jê dibêjin di warê zimanê erebî de û toreya wê de wergirtiye. Mamosteyê zimanê erebî bû. Her wekî dî jî çîroknivîs e û helbestvan e. Berhevokek wî çîrokî di gel hevalê wî Sebrî Resûl sala 1992 derxistin. Bi erebî bû bi navê El-Qeta Turaqis Nehr Cemîl yanî kewên ku çemên ciwan, çemên çalak dîlan dikin. Her wekî dî jî gelek berhevokên wî helbestî henin. Berhevokek wî helbestî bi navê ew jî bi erebî 2008 derxistibû bi navê Inneha Rîh yanî ew bahoz e, ew bahoza ku em lê dinirin. Wekî dî jî gelek gotarê wî yê siyasî henin, rojane dinivîsîne, helbestê wî henin, pirtûkin neçapkirînin. Pêşerojê projeya wî heye ku wa teva çap bike. Wekî dî jî bi siyasetê mijûl dibe Kek Omer ji mêj ve ji biçûkaniya xwe bi heta ana îro ro endamê komîta navçeyî ye di partiya PDKS, Partiya Demokratîk Kurdistanî Sûriya. Û her wekî sernivîserê rojnama Kurdistan e ya ku her mehê ez bawer im carekê derkeve an her mehê du cara derkeve. Carekê derkeve ji sala 2014 heta 2014 heta îro ro sernivîserê wê ye an jî berpirsê wê rojnameyê ye. Her wekî dî jî berpirsê Komela Rojnamevanên Kurdistana Sûriyeyê an jî wek bi erebî jê dibê Neqîb Suhafiyên Kurdistan Sûriya. Di gelek malperên Kurdî û Erebî dinivîsîn gotarên xwe yê siyasî yê ku bi zimanê Erebî. Ez nizanim tu bi zimanê Kurdî jî dinivîsînî gelo Kek Omer? Xwedê na Xwedê. Belê ev tiştên derbarî Kek Omer bûn min kê bilez xwend ji ber ku Doktor Salah mêvanê me yê di dû a. Maşallah jinengeriya wî dewlemend e. Ez hinekî ser jiyana wî biştexilim. Doktor Salah Heddo xelkê me yê Efrînê ye. Ji gundê Skato ez eger neşazim ji wir e. Lê belê ew rojbûna wî an jî ji dayikbûna wî li bajarê Şamê bû. Sala 1964 ji dayik bûye. Ji ber ku pêşeya bavî yan karê bavê wî gelkî dihat guhertin li bajarên Sûriyeyê, ew jî li gel bavê xwe çû Şamê, Latqiyê, Humsê, ew bajarên nê Ereb a yê Sûriye ji ber wezîfa bavê wî bi vî rengî bû û ji ve tevgera ku diçûye an jî ew guhertina bajaran gelekî fêrî zimanê erebî bû û kultura cuda cuda ya wan herêmên ku diçûnê. Ewî jî xwendina xwe li zangoya an jî zanîngeha Helebê tewa kiriye wek textorê dirana. Xelas kirî û wana jî wek textorê dirane kar dike. Gelek cara hatî bin çavkirin ji alî muxaberatên Sûrî an jî mîtên Sûrî. Dema pêşî bû dema ku hîn di lîsa dixwend cara yekem hat girtin û cara duwem hat girtin 2004 bû. Carekê jî hat binçavkirin û hat gowî hikûmeta Sûrî, rejîma Sûrî hat wî bikujê lê mixabin di wê demê de keçek wî hat kuştin bi navê Jîna û bandora wê kuştina keça wî gelekî li malbatî tevî kir. Pertûkek wî helbestî heye bi navê Çîroka Welatekî ji Efrînê ta Xaniqînê. bi zimanê erebî ye. Her wekî dî jî pertûkek wî heye der siyasî ye bi navê Ewlekariya Stratejîk ya Kurdistanê. Ew jî li ber çapê ye wê nêzîk çap bibe. Ji sala 2012 heta 2017 li Kurdistana Başûr dima. Li wir jî wek textorê dirana kar dikir û li wir gelkî nêzîkî pêşmergeyên Kurdistanê bûn, gelek helwestên hevbeş bi hev re hebûn. Îro ro li Nerwêj dimîne ji sala 2019 heta ana û ez bawer me bû kurte jiyana te Doktor Salah. Dengê wî girtiye. Dengê doktor girtiye eger dengê xwe veke. Vekir. Ji bo wî jî ji bo Kek Omer em hazir in Kek Mîrza got têja dest bi programa xwe bike. Belê eger eger tiştekî li ser gotinê te zêde nekin em derbazî ew bibin. Erê wila ger bine kek Omer kek Doktor Salah eger tiştek me kêmî derbarî jiyana we gotibe hûn karin lê zêde bikin. Dast. Tamam ew çaxa em derbas bin bira hevalê me re ji yê vîdeoya me nîşan bikin. Belê, bînerên hêja we vîdeoya me dît. Ew vîdeo li gor sernivîsên ku îro mijarên ku îro em ê li ser biaxivin hatibû amadekirin lê li derva wî mijarekî me yê dinê giring heye. Hûn dizanin çend roj berê li Fransa sê heb hemwelatiyên Kurd Kurdistanî ku bi êrîşekî nîjadperestî hatin qetilkirin û em pêşî li pêşiya şehadeta wan rêzê digirin û ji bo hêvî dikin ku dewleta Fransa bi. Ew kekî dadweriyekî adîlane ku bikaribe wî dozî bişopîne û li pişt wî û li pêşiya wî kî hene, elbet ew zilam bi serê xwe nîne, miheqeq li der û dorê wî gelekî kes hene. Ji ber ku ew zilam bi xwe 11 roj berê ji ji zindanê dertê û paşê digihîje ew qasa sîleh û çekemenî û teqemenî û nizanim çi Sîlehê piçûk û mezin û diçe yekser êrîşê Kurda dike, taybet diçe êrîşê wê dike. Em wî bûyerî dihêlin ji li hêviya hiqûqnasa û ji li hêviya dewleta Fransa em dizanin ku dewletekî di hiqûqa xwe de adil e. Eger tiştên siyasî nekeve navberê helbet. Em hêvî dikin ku ew dewlet bikaribe ku vî bûyerî sererast bike û ji bo raya giştî, raya kurdî ku gelek giring e bîne holê. Lê piştî wî bûyerî ku ku di uslûba kurdewarî de, di têkoşîna azadiya Kurdistanê de heta niha wek terefên kurdî li tu derekî nehatiye dîtin. Xeyn li helbet ew der û dorên ku li Fransa wek vandalîzm, wek teror derketin dewletekî weke Fransa ku di hemî warî de divê divê 50 salê hay dawiyê de di hemî warî de piştgiriya doza Kurdî kiriye, li gel doza Kurdî biye baş ya jî xirab li nav dewletên hemî dinyayê bi qasî ku kariye ya jî bi qasî îmkanên ku me dîtiye. Lê çûn bi bê bê pirs bê şiûrekî kurdewarî ketine ortê li dar û deviya dan li li westgehên ê basa lê xistin camê wan şikênandin erebê xelqê şewitandin heta hinekî di vîdeoyê wan de dixuyê ku hinek ji nav wan dibêje lew Kurd in erebê wan jî dişewitînin seyarê wan jî dişewitînin dibê kuro lew ava ê min e wî li wî nexe wî neşewitîne. Yanî bi vandalîzmekî ku ku di di têkoşîna rizgariya azadiya Kurdistanê de nehatiye dîtin, bi wê awayî li wê muamele kirin. Em pêşî rûreş dikin ew kesên ku wan hersên Kurda şehîd kirin, lê em wan evê dina jî ez bi xwe bi navê xwe û bi navê Çarpel Medya jî wana rûreş dikin ku eva eva ewkekî kurdewarî nîne û her yekser bûyî bûyî ew ki ez ê biçim ba dixtor Dixtor Salah ez dizanim ku hinekî gotinê wî li ser wî hene dixwaze biaxive jî bira kerem ke li ser wî bîr û baweriyê xwe bêje. Kerem ke dixtor. Bi xêr hat carek din. Dest xoş kek Mêrza. Silav û rêz bo hemû bîneranên me Kurd li her derekê li Kurdistanê giş. Bi rastî em Kurd û êşek di dîrokê de em heval cêwî ne yanî em birayîn. Lê ev karê ku li Ferensa bûye ji him bi heqê Kurdo yek û him jî Kurdo ku bi heqê alemê û bi heqê xwe kirine duyem ewa êşe ku zor mezin bû li dawiyê 2022 Mixabin çendî êşê me hene li 2022 wek ku ez kesekî Efrînî me yanê şehîdbûne kek Luqmanê em ê werin ser ji dagirkirina Efrînê ji êşeka xelkê me dayîkê me lê bi rastî ev karî ku qirêj li Ferensa hatiye kirin dilê me zor êşand û çî di dîroka Kurda de Me çendî şehîd dane ji Şêx Seîdê Pîranî gelek rehmetê Xwedê lê bê li Seyid Riza destê wî û Şêx Seîdê Rado Mûsim rehma Xwedê li giyanê wan bê. 180 10,000 enfal, 5000 şehîdê Helepçe. Yanî ev çendî êş û azar û enfal û derçêbûn û li dawiyê çûndina Efrînê û kuştinê xelkê û tazîkirinê namûsê di Kurda lê ti carî Kurd bersiv bi hêlê terorî neda. Yanê ti carî Kurd bersiva terorkirinê li serî wan tête kirin bi terorê neda. Ew jî xusyetek gewre Alem giş pê serî Kurdo pê bilind e û alem rêzê bo me digirê. Yanê tête bîra min yekemîn gotar min nivsand, min nivsand sîla ew zila Kurdo li ser rûçkê terorê. Ji ber ku çendî xelk em êşandin, dijmin em kuştin, ti carî ne serekê Kurda û ne pêşmergê Kurda û ne şerkerên Kurda û ne sivîlên Kurda ti cara karekî terorîstî nekirin. Ew jî kulturek zor mezin bû, me dîrokê de zor zerer kiriye lê ew kulturê me yî spî mîna befrê hebû. Mixabin, mixabin, mixabin. Ez dê ne ev rû PKK teqyîm bikim, ez PKK baş dinasim yanî. PKK muşkile PKK bûye çend beş. Beşek yê îstîxbaratê Tirka ye. Beşek yê îstîxbaratê Îranê û Sûriyê ye. Beşek yê îstîxbaratê Emrîkî ye. Heta beşek yê Fransî ye. Beşek yê Almanî ye. Mixabin yanî mixabin tiştê hatiye kirin li Fransa ez ebeden yanê jêwaz nabînim li tiştê ku li Efrînê li dawiyê bû. Ez dibînim şehîdkirina Kek Luqman rehma Xwedê li wî bê û serê miletî me sax bê û serê malbatê wî sax bê. Şehîdkirina Kek Luqman ez baş wê camêrî dinasim ez ê werim paşê li ser baxifim. Em ê paşê werin wî mijarî mamoste. Berê ewa wekû nemûnak bû wekû şehîdkirinê Cîna Emînî, Mehsa Emînî bû. Yanî pêwîst e deng bida û deng veda eyn mîna wê. Lewra ez tehlîlê min û hindek zanyariyên min hene ew karê ku li Fransa çêbûye wingî têgiştin ku wextê asayîşê Emrîka gotin ku pêlanên Îranî hene kesekî mîna John Bolton û kesên din bine terorkirin lê li çima bû bigînin mirovekî Emrîkî ku wî karî bike. Şansa Emrîka ya jî zîrekbîna Emrîkayî rast ku ew mirovê gîştine ew bi xwe di FBI de bû. Ew pêlan derxist. Yanî ev pêlanê ku bi destê yekî Fransî çêbê baweriyê min, tehlîlê min û hindek zanyar 100% bi destê du dewleto heye. Destê Îranê ye û destê Tirka ye. Yê ku ew mirov ji Îranê re dîtî îstîxbaratê Tirkan e. Ji ber çi dê gelekî bêjin bila ew kesê xwe muhasebe kin bêjin ka kê ev zanyariya derxistî. Tirk ji berê de kesê dixwe dike zindanê di Ewropa bi tuhmetin normal bû ku xelkê wisa binasin. Kesê di rasîzm, kesê di unsurî binasin bû ku karibin wan bi kar bînin. Yani ev mirovê ku 11 roj de ji hepsê derkeve seleh bînê û werê di cadakê de hemû penaberê di ku li Fransa hene hene dê were sê dever Kurdî bike hedef ev tiştekî nenormal e, tiştekî çêkiriye û ez bawer dikim niha siyaseta asayîşî tiştî bin meyzê de çêdibin. Fransa û Amerîka baş têgiştine lewra Amerîka ji Fransa xwestibû ku ew jî derbas bê mijarê tehqîqkirinê û li gel wî mirovî. Lewra ez wê karî zor pir şermezar dikim û ez dibêm kesê di yani di hundir PKK de bira win ameletiyê xwe î ku dike teyarekî Kurdî heye ez ê paşê werime ser wî. Yê ku ameletê xwe dikin win tiştekî bû me Kurdo nakin bila lê hemû dîroka me bi destê Kurdo têk nedin. Yani ev tiştekî zor xirab e û pêwîst e em li ser vê tiştî ku li Fransa çêbûye em pir bisekinin. Ev rûyê din ku meşa derxistine û pêşê wê meşa ku nasê tembîrê û der ev nebes e. Ji ber ku te wijdanê Ewropiya êşand, li cem Ewropiya polîs muqeddes e. Tu tê çend sal ne tu li Ewropayî ew xelkê ku der dişkandin. Baş e ewa çi perwerde birî? Ewa bû kê ez bawer dikim ew kesê normalê Kurd nebûn. Kesê Kurdî atifî nebûn. Kesekî werê bêje wela yekî Tirk cûn dan xeber bû me dan û em jî dê her newî lê din polîs mecbûr e nizane polîs hîn tehqatê xwe nekirî. Kesekî ji wan direvê dibe pêwîst e wî. Biparêzê ta ku piştê wê binasê. Tu were êrîşê polîskê û tu were devera bişkînê û tu were rûçkê gelekî xirab lê ez dîsa dibêm Viva la France, Viva Paris, bijî Fransa, bijî Parîs û bijî Kurdistan ji ber ku evê di vê kar kirine Kurdistanê temsîl nakin û ala wan alê ku hatine rakirin pir Baş bû ku tu alê me Kurdistanê yê resen di nav wan de belkî yek du hebîn hema xelkê dinasî. Lewra li ser vê nuqtê ez naxwazim pir dirêj bikim lê ez dixwazim li dawiyê bêjim du sedemê vê hebûn, yek şikandina kulturê resenê kurdî ku dijî terorê ne, duyem şikandina ew Kampaniyê ku îke çêbo du jî şehîdkirina Şehîd Luqmanî wekû şehîdekî Efrînê, wekû şehîdekî Kurdistanê, wekû dilpakekî Kurdistanê. Yanî ew pêwîst e û ana jî pêwîst e em şûl bikin, bibê nemûne, bibê formîlde, bibê modêl bo Salê 2023 e. Lewra ez em ê paşê werine ser. Fe ez cim karekî pir xirab e lewra em pêwîst e ser vê meselê karê xirab li Parîsê hatiye kirin em pir bisekinin û em ez wekû Doktor Selahî ez dawa lêbûrdinê dikim ji Komuna Parîs û ji Serok Macron û min cê re şandî hêviya Xwedê ku em karekî, em programekî taybet ser vê çêkin ji ber ku karvedanê vê dê gelekî bo Kurda ne baş bê eger em bi aqilane neçin ser. Berê. Gelek spas. Em. Te ez dixwazim ji ber ku ew girîng e min gotî ez hez dikim hindekî dîsa li ser vê mijarê biaxivim. Ez bawer im ku eger pkk û cenahê diwanî xwe kurd dibînê û evro em dibin wekû Mezlûm Ebdî yê ku Rojava îdare dike yê ku dewrê Ferensa û piştgiriyê Ferensa bî wî bo wî zor pir e û bo Hêza Sûriya Demokrat zor pir e. Eger xweşbin baskê pkk û vê jenahê di îstîxbaratî ku ew ji min baştir dizane yanê yê min min hinekî pkk yê ku baz dane yê ku berî wê hatine Efrînê tiştin sirrin ji min re gotin ez dinivsînim bes dê di wextê xwe de ji ber ku ez naxwazim ana karekî eger 10% Kurdistanî tê de hebe ez naxwazim bikolînim. Lê eger balê xwe vê meselê nekişînin Ev dengvedana karê li Parîsê bûye dê herê du aliya. Yek dengvedaneke siyasî, eger ev kesê di mîna Mezlûm Ebdî û hêlê Kurdistanî di hundir PKK'ê de xwe aşkere, xwe başqe nekin, xwe ciyewaz nekin, xwe diyar nekin, ev piştgiriya Ferense dê ji dest wan here. Ez bi rastî ji wan re dibêjim li ino ji ber ku kê bi merî siyasî binasê ku wextê ala Kurdistanê ew kirine ji wan re dibêjin ku win meselê Kurdistanê ew nakin. Yê duyem ez hez dikim hemû Kurdê ku li Parîsê, li Ferenseyê meşeke xwe bikin û herin dawa lêbûrdinê ji Komînê Parîsê bixwazin. Dawa lêbûrdinê ji miletê Ferensî bixwazin û çawa bi nebes dawa lêbûrdinê bi axaftin, lîjana teşkîl bikin, komîtan ava bikin ku karê sivîlî, alîkarî, eger paqijkirinik bê, eger tertîbik bê, eger alîkarîk milet bê, ewna bên em hazir in bê beramber em li gel miletê Parîsê bikin. Dest xweş. Belê gelek spas mala we ava. Me êpekî li ser xeber da nêzîkî 40 deqe ye. Em derbazê mijarê xwe bibin. Mijara me ewilê deriyê Sêmalka ye. Hûn dizanin deriyê Sêmalka di 2013 da li ser daxwaza aliyê Kurdî NKS û ewkên navnetewî hikûmeta Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê rabû li wê derîkî vekir. Ew derî. Di demek wisa de vebû ku hemî aliyên Rojavayê Kurdistanê hatibû dorpêçkirin û bêje nefesa wan tune bû ku xwarinekî bixwin, ku kesekî dixtorê derxin derve bişeynin bişeynin doxtor ya jî kes û karê wan herin hundir werin. Di wî demê de ew derî vebû. Baş xirab ew derî gelekî xizmeta jî li wê kiriye. Lê em dizanin eva çendîn car e ji ber meselên bêjin nakokiyên ku behs dikin dibên siyasî ye, çiqas siyasî ye meriv dikare behsa wî jî bike. Eva çendîn car ew derî tê girtin, car carna du meh, carna mehekî, carna 20 roj, carna 10 roj û bi daîmî jî ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve hinekî ji bo hinek çûn û hatina hin û kes kesa qedexekî bi bi ew ke taybet kesê me yê Rojavayî ku ku siyasetmedar û ê ku eleqa wan bi siyasetê ve heye û dixwazin biçin wan dera siyaset bikin û werhasin doza welatê xwe bikin. Ev derya carek din eva heftekî berê dîsa hatiye girtin û li wê tê gotin ku ene kese beyanekî derxistibû ku hatiye ji bo hevalê wan rê nadin ku hevalê wan derbazê Rojavayê Kurdistanê bibin, astengî derdixin. Em dixwazin li ser vî pêşî biçin ba. Belê. Kerem ke. Dest xweş. Kek Mêrza û xelkê me yê Kurdistanê ez dixwazim balê wan bikişînim yek mijarê. Eger PKK bizanibe ku Mesûdê Barzanî yan Partiya Demokratê Kurdistanê Başûr bersivê xirapiyê wan bide dê wisa nedikirin. Bes ewana zanan 100% zanin ku Mesûdê Barzanî gotî şerê birakujî ez nakim û xeteke sor e û ez miletê Rojava birçîkirin nadim. Lê ez dîsa biftilim mesela bi hev ve girêdim. Ew yê ku pir di hundir PKK de evro hakim yê di ku karê nekurdewarî dikin. Yanê çawa ez ji te re bêjim Kek Mêrza wextê miletê me baş dizane wextê qurbaniyê tiştekî bide gi pare bin gi xwîn bê gi çi bê lazim e li beramberê tiştekî qazanc bike ne evano wekû li tiştê li Parîsê bûye şehîdê me yê Kurdan e rehma Xwedê li wan bê û yê xirapî jî çêbû navê Kurda jî xirabû. Yanê di vir de dijminê Kurd û Kurdistanê çendî zîrek e ku kanî bê wisa bike. Eger evro bi destekî ne navekî wisa welew bi derewenî navekî Kurdistanî li ser nebo, eger me baje da pêwîst e em qazancê bikin. Evro jî li vir li deriyê Sêmalka. Baş e eger ew wir were girtin lalî din Tirk e, lalî din jî li hundir Başûr li hundir Rojava dîsa Tirk û Ereb in. Yanê eger ew were girtin miletê Kurd dê li wir bimire. Sîlahê ku Emerîkî ji wan re bin dê li ku derê bibin. Yanê mixabin ew rîhanê wan dizanî li ser çi ye, ew baş dizanin lê ez hez dikim ku xelkê me wê nuxtê baş binasê. Ewna dizanin ku mala Barza, mala Barzanî û roj û herêma Kurdistanê dilî xwe nagire ku miletê Rojava ceza bike wisa dike. Ewana baş dizanin. Lê ew gi bizanibin ku wextê xirapî bikin Partiya Demokrat ya jî Herêma Kurdistanê dê bersivê wanê xirab bide wisa nedikirin. Ewana ge evro derya ew qopî Sêmalka were girtin di hêlê aborî û di hêlê însanî ku mirov darine tên ew dê bifetsin yanê yalî din Tirk e û lalî din jî Tirk e li hundir li hundir Sûrê û lalî din jî Ereb in aslinde têkliyê wan gelekî li gel hevdû baş nînin yanê. Yanê mixabin mixabin ewna nefesê xwe xira nakin lê ew zanin mala Barzanî ew ê rêkê qut nakin. Yê min bes hez dikim ew cenahê ku dibê em Kurd in heta ana bo xatirê wan em dibên ku ew biftilin xeta kurdewarî em şerê PKK wekû PKK nakin em dibên dîsa xwîn lê em xwedî li wê şehîdbûnê xwînê. Em xwedî li wê ne. Ew xwedî derneketine. Ewana got em dê Kurdistanê çêkin ana jî Kurdistan firotin. Em xwedî li wê şehîdna derdikevin û ew kesê ku ji wan baz dane û hatibîn Efrînê zanin ku em ez wekû şexsekî û yek ji ber ku ez endamekî ji rêbazekê em xwedî li wan derketin wextê ku her yekî 12 sal û 13 sal 15 sal nav li wan kirin ajan û emîl wextê ku PKK derxistine. Min bes bangînek bo miletê me Kurd li Kurdistana Bakur, li Kurdistana Rojava bila bes e PKK bi wan bikenê tiştê Kurdî bila hesab ji wan bixwazin ser xwînê şehîdê dixwe bila hesab ji wan bixwazin. Eger evana dikevine wextekê teng tiştê Kurdî deyn dikin. Wextê ku hindekî serman û her tiştî bi dest wan da bê ew paranel xelkê me penober li li kempê Şehba mane tiştekî ji wan re ew nabe. Wellahî ez mutewasilim ji Kurd dibên ji hêştir guh nagînin û derê. Fehîviya me ji miletî me vê ew ê binasê û bangîna min dawiyê heye ew kesê xwe dibînin Kurd perwer li hundir PKK dibê xwe cêwaz bikin dibê ku xwe bellî bikin. We illa siyaseta alamî jî dê wan derbînê derva. Belê gelekî spas. Hûn dizanin çend roj berê ya jî bîstê mehê da bîstê mehê bû ez bawer dikim bîstê mehê bû. Bavil Celal Talebanî serdana Rojavayê Kurdistanê kir bi Mezlûm Ebdî re pêşî hevdîtinek kir. Helbet li gel wî ewkên Amerîkî jî li wê bûn navê wî çi bû navê wî Metaw Mak Ferhan Ferhan ê Amerîkî serokê parastina wê derê ye bi hev re serdana Mezlûm Ebdî kirin li wê hevdîtinekî çêkirin û piştî wî bi PYD re hevdîtinekî çêkir bi wan re jî va Salih Müslim jî va li wê ye bi wan re jî hevdîtinek çêkir. Elbet li Kurdistanê serdan hevdîtin di nav partî û rêxistinên Kurdistanî Kurdistanî de gelekî asayî ye û dibê hebe jî dibê diyalog hebe danûstandin hebe lê lê evana eger bo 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 Kurdistanekî yekpare bo bo azadî û serxwebûna welatê me bo azadiya xelqê me bo refah bo hiqûq bo nizam çi be elbet ciyê şanaziyê ye divê meriv pê şanaz be û helbet her rêxistinekî partiyekî siyasî dikare li hemî derên dinyayê biçe partiyekî din ê siyasî jî bibîne ê ê Kurdistanî jî bibîne bi derek din de jî bibîne. Ev gelekî asan e û gelekî normal e gelekî hêja ye jî ku bikarbin diyalog hebe navbera wan de ji bo çêkirinê. Ewana jî çûn serdana wê kirin lê di serdana wê de piştî wî bi rastî ji bo raya giştî zêde tişt nehate eşkerekirin. Bes daxwaz û temenî û ji bo çakkirin û ji bo parastin û ji bo pêşveçûnê beyanekî wisa heye lê wekî din tu tiştekî nehate ew kirin. Hinek kes dibêjin eva ji bo ku ew awirekî bidin Tirkiye binêrin ku evana bi tenê nînin em jî bi vana re ne. Ji bo wî hûn nikarin tiştek bikin. Ji bo wî haya me jê jî heye ji we jî heye karê ku hûn dikin jî heye û bi awirekî dikarin ji ji hêza neteweyê yekgirtî ku li wê ne bêjin parastina wan ê Amerîka û derê din binêrin em bi vana re ne evana ew ê me ne dikare awirekî jî ji bo wî be û her wiha dikarin nakokiyên ji bo nakokiyên nav hêzên partî ya jî aliyê partiyên Kurdistanî bin jî helbet meriv dikare bi awakî erênî lê binêre û tiştê ku nehatine gotin ez nizanim hûn çi qasa ew kin ez ez pêşî vî viya ji ber ku. Cenabê te ji bo vî ewkî tiştek dibêje yan na? Belê. Ez dibêm kesekî mîna Bafil em balhilgirekî ji wî mezintir bidine ser wî ne musteheq e. Yê heqîqe yê wekû zanyarî li cem min hene. Bafil tedî hewla hewlik kir terorkirdina kesekî ji asayîş asayîşê Yekîtî yê Silêmaniyê revî bû Hewlêrê. Ewî li Hewlêrê makîna wî teror kir û bombe kir û zarokê wî di makînê de bûn. Baş e zarokê di wê zabitî nemirdin. Li ser wê tedî nexşa asayîşî, ewlekarî, îstîxbaratî ferq e ji nexşa siyasî. Emrîkî ji wî re aşkere gotin ku em te tawanbarê li ber vê meselê hemû tespît li ser te ne. Lewra em di hêlê zanyariyê de, malûmata, exbara û hêlê perwerdê û sîlehê taybet yê îstîxbaratî em wan li ser we qut dikin wekû Yekîtiyê Niştîman. Ewî pir ew kir, eger meseleyekê were bi Îranê re rûnê ya jî bi Sûriyê re rûnê ya jî mesajekê bişîne Tirkiyê, ew ne, ew bi xwe li Silêmaniyê Îran bi xwe hemû li wir in. Eger were Sûriyê zibatê di Îranê, ofîserê di Îranê gewre hene. Ew bû sedemekê tenê hatibû. Yê zibat ofîserê di Emerîkî yê li Kurdistanê ew bersiv dane wî û hîç qopîl bû wî qepat kirin. Ewa xwe çe kire Mezlûm Ebdî bû ku bibê mabêncî ku hindekî Emerîkî bibînê. Lê ji wê zêdetir ne. Nuxtak din heye wextê ku jilê di eskerî li xwe kirine û hatî te dî şerê wî û Lahor ew ê kesê berê di îstîxbaratê wî de kurmamê wî. Ew jî wextê hatî wisa pêşwazî bû wî û bi jilê eskerî kirin û digotin Lahor dema pkk dikê û filan bo qaîdê bo xelkê di wî nezan normal Ewî jî xwat bo wê wînena rojava bikêşê ku ez jî wisa kurdperwer im, tedî ew hîç eleqeta wî bi kurdî nîye. Lewra ez dibêm û rawêjkarê Serok Barzanî yê ku ragihandinê Kek Kîfah Sincarî aşkere gotî yanî gotî zanyariyê di me û der ev in û em barekê zêdetirî ku Bafil hilgirê em nekine ser milê wî li eno nikarê. Yani ez ez bi xwe tu tu ew kekî peywendîkî di navbeyna wî û bûyera li li Hewlêrê de tu peywendîkî tê de nabînim ku ku çûbe Rojavayê Kurdistanê û bûyera Hewlêrê bînin bi hev re miqayese bikin. Yani wek şexs ez xwe tu peywendî pê re nabînim. Lê yani li ser çûna wê û li ser helwesta wê, daxwaza wî û tiştekî ji bo Rojavayê Kurdistanê tiştek heye ya tune ye, ez dixwazim wî hîn bibim. Belê. Mamoste Elbaqî tiştek belê. Yê min dawiyê ez bawer nakim ku tiştekî bo Rojavayê Kurdistanê Bafêl hilgirtibê ku biçê ji ber ku derfeta dewlî û heyama dewlî yê ku niha li ser Rojavayê Kurdistanê ji kesekî mîna Bafil zor gewretir e. Eger mesaj yê Îranê bê, Îranî bi xwe li wir in, Eger mesaj yê Emerîka bê, Emerîka li wir in, eger mesaj fe Bafil ne barhilgirê wê ye, Bafil bi rastî yanê di wê meselê bi çîk de çûye fe tiştekî li wê mezintir ez bawer nakim Bafil çûbê ku tiştekî bikê li wir. Belê. Belê. Em hatin ser rewşa Efrînê. Em ê niha gudar gelekî gudariya dixtor bikin ku dixwaze bi taybet li ser rewşa Efrînê biaxive. Dixtor tu zanî piştê 2018 ku dewleta Tirkiyê çû wê dagirt rewşa Efrînê ji binî ser û bin bû. Yanî tiştekî kurdewarî ku meriv bêje di wê de nehişt. Dewleta Tirkiyê nehişt. Bi wan milîsê xwe xelqê talan kir, darê wan birîn. Hêj hêj 20 roj berê bi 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 20 50 100 erebên ew barhilgir darê Efrînê birîbûn dibirin aliyê dewleta Tirkiyê ku bixin firûna bifiroşin û nizanim çi. Xelq talan bû ji nifûsa Efrînê ji seda ku 96 bû niha belkî ketiye 120 belkî kêmtir jî. Ev qasa û ez bi xwe jî her hefte li ser Efrînê bi giştî agahdarî gund gund mal mal kes kes çi tê kirin raporê wisa hinek hevalê me hene ji min re dişeyînin ez xwe her hefte wî digirim. Ew jî bêjim cenabê te re haya min jê heye. Heta raporek jî do êvarê hat ji min re behsa gundekî dike, behsa qesebayekî dike ku li wê çi bûye, çi kirine van rojê hay dawiyê filan û bêvan. Her wiha behsa avukatê me ku li wê bi îşkencê bîstê mehê de birine û 22yê mehê de jî gazî malbata wî kirine birine ku lê nêrine ku bi îşkencê ku niha resmê wî jî li vir e, ew kê wî jî li vir e bi îşkencê hatiye qetilkirin. Lê ava ne ya ewilê ye ku bi îşkencê heta niha dibêjin nêzîkî 53 kes ê ku tê zanîn bi îşkencê li Efrînê ji aliyê wan ewên milîsên Tirka ve hatine îşkencekirin û hatine kuştin jî ê ku tê zanîn. Û wek me behs kir rewşa wî talan û ziyan û koçberî û ava tev hene. Cenabê te dixwaze li ser vana çi bêje? Û çareseriya wî jî em ê çi bikin? Ew jî biaxivin yani. Ne ku behsa ew kê bikin. Belê. Kek Mêrza bo xelkê me yê Bakur û deverê di Kurdistanê dîn yê li me temaşe dikin. Ez hez dikim bal bikişînim bo çî Efrîn bû yanê armanca êrişkirina Tirkiyê bi vê şêweyê hovane li ser yanê 72 balafirê şer û hemû top û teng û rokêt hatin bi kar anîn û hemû jorê Erebê di İslamê siyasî evê di genî evê di bi Tirkî berê li zemanê Osmê li tiştek hebî jê re digotin baş boziq didane pêşe eskerê dixwe bû ku hîç exlaq û îman û merhemet û însanetî di serî wan de nîne. Bi serê Efrînê kirin. Ez dixwazim balê xelkê me bikişînim. Efrîn deverê tenê li Rojavayê Kurdistanê yê ku jil û bergê Kurdî çenekirin. Yê Efrînî ticarî ew egalê Erebo nedane serî xwe. Ev tiştekî cêwaz e. Duyem jil û bergê jinê Kurda li Efrînê her hetanî evro çendî ku medeniyet heye lê cejnê biçûk, cejna Qurbanê, cejna Newrozê, wextê ku şahiya dewatê jil û bergê Kurdî li xwe dikirin. Ew sedema wê jî du tişt hebîn ku kultura Kurdî li wir resen e. Yek kesê kerîzmê xwe hene li Efrînê jil û bergê Kurdî çenekirin û destûr nedan ku jil û bergê di Erebî bibine model li ew ê. Yanî te dî li Kurdistana Bakur şebqe bû Atatürk mecbûr kirin li deverê Kobanê û Cizîrê egal hebû ew jî ji ber ku erdekî vekiriye di nav Ereba de mecbûr ne carna netêne naskirin. Hema deverê Kurdî Efrînê ev tişta tune. Duyem Efrînî wextê ku karekî kurdewarî dikin bê beramber dikin yanî bê ku bêjin me hona kirî û lazim e hona bê. Yê ku ez dizanim wextê Helebçe û wextê miletê Kurd jî 91ê surgun bûye. Yê ku ez dizanim 12 milyon bi destê Efrînê û topîn heta hevalê me yê ku li Cizîrê gotin em parê Efrînê najmêrin. Lewra ev tiştê kurdewarî devereka çiyayî ye, kulturê têrbûnê ne kulturê birçîbûnê deverê. Ku çiyayî kultura têrbûnê lê heye. Mixabin kultura têrbûnê yê Kurdistanê ew bûye belel serî Kurdistanê. Te dît Tirk hatin ji ber ku em miletekî kulturê me yê têrbûnê me pêşwazî li wan kirin me got feqîr in bila bixwin bila ew bibin hêdî hêdî tamarê xwe ew kirin erdê di me derê di me li ser me birin. Lewra Efrîn kete cezakirin. Evro Kesekî mîna Şehîd Luqman. Şehîd Luqman ez wê camêrî baş dinasim. Însanekî heta tu bêjê dilpak e û heta tu bêjê yanê di cîhanê de mucadele kirî hetanî bûye evokat. Yanê şûlê bi havînê kirî, xêndinê xwe di bera kirî. Lewra Ez hevalê wî yanê heta ku ji Efrînê derketim salê 2012 ew hevalê Yekîtiyê Kurdistanî bû. Ez hevalê wî ez berpirsyarê navçeyê partî bim ew hevalê wî jî navçe berpirsyarê navçeya Yekîtî bû em hevalê hev dibûn. Pir jaro me karê hevbeş jî li gel hev di dikir. Ev kek Luqman bawer bike wekî mirîdo karê partîzanî dike. Yanê bi şermekê wextê bidîta kesekî yanê ked dayî bo Kurd û Kurdistanê hurmeteka wekû mirîda lê lê ew dikir û pirî sirrî bû yanê nedixwest karê xwe aşkere bike. Yanê bi rastî ew kesê di Kurdî dilpakî resen ewa yekî nemûne bû ji wê ew ê. Li Efrînê derneket. Bawer ke heta yanê setî ê ku mane dîsa setî nû tu ji wan derketin çend saeta û dîsa zivirîn ewe ji malê xwe derneket. Yanê wextê ku ev terorîstê di ereb û tirk hatin li qapî wî xistin ewe xwe kiribûn bin erdê qebûê derket gotî boçî tu derneketî ji me re gotine me Efrîn vala kirî gotî wela ez ji malê xwe dernakem ez mirovekî avokat im li karê xwe me. Çend cara hate girtin bawer ke yanê di rojekê tenê de sê cara hate girtin her carê jarê yekem 2000 dolar dan ba ku derxin teban lê didan heta derecê mirinê Para didan derxistin. Ew ê di terorîstê ereb dibîstin ku tedî temo beş beş in, beşo din dibîst vana 2000 dolar dibir. Ew jî hatin eyn wê rojê girtin. Wan 2500 bir. Gotî em 2000 a rozî nabin. Piştî ku lê dan û ew kirin rû jara siyem beşekê din hatine girtin sê yanê di rojekê de 7500 dolar dan ew jî birayê dixwe derê dixwe li gel wî ew kirin. Yanê ciyaneke zehmet do mezin bû li dawiyê xaniyekî xwe normal hebû kirine balaxane heta çend quris pê re çêbûn. Bû çi jê aciz bûn, bû çi Tirk bi wê hemecêtê hate ser û xwaste bikuje. Xwaste Tu zanî şexsiyeta kurdî bikuje. Ji ber ku ev mirov Efrîna xwe terk nekir yek. Çendî lê dan xeta xwe yî netewî terk nekir. Ew kesê kurd ku ji derva dihatin ji Lubnan dihatin ya jî ji Tirkiyê derbaza Efrîn dibîn yan jî ji herêma Kurdistanê derbaz ji Efrîn dibîn piştî ku pere derdidan ewî xudanliqî ewî ew hemî lemîş dikirin. Digotî hema ji filanî netirsin, evê ku hana we pare dan filan derê, ti carî din medine filan derê. Ev nuqatina li cem tirka zor problem in. Yanî ew dixwazin şexsiya kurdî bikujin. Ewî ew şexsiya kurdî Efrînê mînê darê zeytûnê parast. Tu zanî tirk bo çi darê zeytûnê li Efrînê dibirin? Ne ku bo meselê firotanê tenê ne ne, ew tiştekî asan e. Ew dizanin darê Efrînê wekû qiçkê xelkê Efrînê ye. Kesêd mîna Luqmanî wekû darê zeytûnê ne. Yanê kesêd siyasetmedar, kesêd zîrek, kesêd sed filmî kanê bigerînê hene. Lê kesêd mîna Luqman dilpak heya dawiyê, sax heya dawiyê, Kurdperwer heya dawiyê ti jora bi qazanca nefkiriye ve evnê dihana Mesîhî dibin qidîs, ewana ji xwe re dikin qidîs, piştî demekê kûn dibin dibê eva qidîs e. Ez jî bang dikim hemû saziyên Kurd, hemû şêwekarên Kurd. Û ez kanim bi nav bikim wek kek Yehye Silo, wek kek Kanî Alanî evê Zîrek. Sûretin nemûne bû vî camêrî çêkin bibe qidîs. Û ez ebeden ez tu carî ne yanî xeyalî nav kirim. Rejîma Sûrê yek di teqrîmê min de yê siyasî jarê min dît ew jî muwefeqê birayê min nedabûn doktor Min jî bi para kirî 25 hezarî kirî jê re nivîsandibûn yanî ewî para birine pêşe me kir ino bû çi refzkirine kirine ino birayekî wî heye pir stratejîk difikire zor xeter e li ser rejîma Sûrê. Lewra wextê ku ez dibêm ev kêşa ku li Parîsê çêbûye bû ku ser şehîdbûna kek Luqmanî bigirin ez ji valahiyê nagirim. Yanê çawa Cîna Emînî evro komê xelk bi destî xwe li komê di wan didê ez bawer im ku em lê xwedî derkevin eyn wekû ku çawa dijî Îranê li hundir re bûye dê eyn wisa dijî Tirka û vê Erebnê di qirêjî gemarî ew bibin. Lewra ez serî malbatê wî û serî miletê me Efrînê û serî hemû Kurdistanê û serî xwe sax dikim bi kesekî nemûne, dilpak, kurdperwer, xawîn mîna befrê spî heya dawiyê Kek Luqmanî û ez bi hêvî me ku em xwîna wî em soz didin em xwîna wî ji bîr nekin û em şehadeta wî ne ku bo xwe şehîd bûye ne ku bo Efrînê şehîd bûye bo şexsiyeta kurdî bo ew însanê kurdî xawîn ku li Diyarbekirê heye, li Şernoxê heye, li Xanqînê heye, li Mehabadê heye, li Qamişlê heye, li Kobanê heye ew dijmin dixwaze evî kesî bikuje. Ne kesê siyasetmedarî dikanê para bikirê, ne kesê siyasetmedarî bitirsê. Ew kesê mîna Kek Luqmanî ne ditirsîn, ne dikirîn ji ber ku bawerî wan mîno mirîdo bi meselê Kurd û Kurdistanê heye. Lewra ez bi hêvî me em li ser meselê Kek Luqmanî bi xelekekê ya bi nîv saetekê derbas nekin. Ez werim li ser tiştê di ku di Efrînê de hatine kirin. Kesê di Efrînê de kesê Efrînî ez sirrekê ji we re bêjim bila xelkê me Kurdistanê jî binasê. Efrînî xişimine tekû tekû hema nizanin karê hevbeş bikin. Bi rastî yanê evro ev karê ku li alemê hatiye kirin, ev şermezarkirinê, ev rûreşiyê li serî Tirkiyê hatiye kirin her kesekî Efrînî keda xwe tê de heye. Lê hinek hene kanîn karekê hevbeş bikin wekû Aktfa Efrîn, Komela Mafê Mirovan yê Efrînê. Bi rastî ez spasiya wan dikim, spasiya kek Mistefa Şêxo û wan dikim. Ji ber ku ewana yê muhim ne ku tu bêşê û êşa xwe pêşe xelkê kê. Yê pir girîng bo xelkê me tomarkirin tewsîqkirin, belgekirin. Ev komela mafê mirovan yê Efrînê ew tişta kirin. Yanê ewana ku wekû belge kirine 11 mustewtene. Mustewtene wekû ev tiştê ku li Îsraîl çêdibe erdê di Erebo dibin ku hinek Îsraîlî çêdibin. Nana yê me hîn ji berê de hene. Yê ku li Efrînê çêbûne 18 ne. Ez zanim 18 ne û 20 Kampê evê di erebê hawirde hatine. Heta ana 10,000 Kurd hatiye girtin ji jê 700 ne diyar e. Yanê Tirka ew kuştî, ew çi kirî ew ne diyar e. 53 wekû cenabê te got evo belgekirî ne di bin îşkencê de hatine kuştin. 4500 aîleyî Kurd yê ku li Efrînê Yê ku li gundê xwe bes xaniyê xwe nikanin herin di xaniyê xwe kevin. Çûne li malê hevalê xwe, li malê mirovê xwe maleke bo xwe kirê kirin li Efrînê. Ewî ku dibêjin bila werin eger kesekî xaniyê xwe heye hema taleb biqedbînê lijnetil mezalim em dê heqê wan bidin. Ev giş derew e. Bawer bike tiştî ku însan bawer nake, xirapî ku însan bawer nake, Tirk û ev erebê gemar ev misilmanê ku bi xwe re anîne çi ji Azerbaycanê çi ji. Êgûr nizam çi evna dijminê xelkê Kurd in. Yanê şêwe şêwekar ciyê di şêwekariyê di Kurd. Şêrekî ji kevirê reş li Endorê. Bawer ke ew min heta yanê gî belgekiriye di kijan rûwê de û nimrê di şazdî 11 2019 ew birin. Riyê dihêsin, riyê dihêsin biro gîh hatine vekirin. Tu darê zeytûnê milyonek û 1800 dar hatiye birîn. Eva qesden ha qesden jê 850,000 darê zeytûnê. Eva bû êşk yani îşkence ye bû xelkê yani eyn xelkî ku li wir û xelkî awîr bûye ji ber ku dizanin çendî dara zeytûnê li ber Efrîniya biha ye. Bû çî biha ye tu zanî? Efrînî wextê ku çiya vekirin dareke şitleke zeytûnê çandin. Şitla zeytûnê heft sala dixwaze ku ber bide. Ewana hatin eweke mêwê di ber de çandin bû salê tê çilo bide hindekî tirî bide heta heft sala. Piştî heft sala ku darê zeytûnê êmişxane da zeytûnê xwe da diçûn ew ew ê meywê ji ber radikirin bû dara zeytûnê şûl bike. Yani bira tiştekî yanê evana bawer ke di ciyanê de çendî hovanetî hebûye ev ê ji teta re bigire were lê ev karê ku li hundir Efrînê dibe û dixwazin ser bipeçinin ji wê xirabtir e. Lewra ez ebeden dûr nabînim heta karê ku li Fransa çendî bêjin bi nav û deng e lê pir muhim e ku şehîdekî mîna Şehîd Luqman nebe mîna Jîna Emînî û ez jî bangê xelkê xwe Kurd dikim ku çi wextî dijmin dikeve ne ku wextê tu pê te û tangê te qaserî wî dibin. Wextê tu kesayatiya te ji wî xortir dibe. Wextê ku tu pêlanê dijminî xwe dişkînê ewî çaxê tu bi ser dikevê. Lewra min bangîn heye ku Şehîd Luqmanî bibe qedîsekî bibe nemûnak bibe wek mîna cîna Emîna Emînî li Îranê. Dest xweş. Belê gelek spas mamoste bo hestên te û hêvî dikim bînerê me temaşevanê me banga te bihîstine û li gor banga te ew ê tev bigerin partî û rêxistin û dezge û saziyê me tev bi hev re. Belê gotinên te kerem ke. Belê. Bi xwe mixabin weke we gişo tekez kir yanê tiştî geşbîn ya jî geş ya jî xweş Rojavayê Kurdistanê mixabin nebû ne li warê siyasî de ne di warê ewlekarî de. Lê karên hatine kirin di hundir wê êşekê de yanê kanîn qazancên bi dest xwe xistana wekû ev ê deverê ku çê dikin bi parê ya jî komeleyê bi navê Felestînê û Kuwêtê û der camêrê di civaka sivîl yê Efrînê kanîn bigihîştina Wezîr Xariciyê Felestînê û ev ê jê re bigotina we bi navî Felestînê têne mala li ser erdê Kurda û malê Kurda dibin. Ewî bersivek dabî ku em bi vê tiştî hîç nerazî ne û ewana temsîla Felestînê nakin û ne serokê Felestînê û ne serokwezîr û ne ez wekû wezîr xaricî li gel vî karî ne. Duyem camêrna xwe gande Kuwêtê ku bi navê Kuwêtê ev parê di îslamî parê di komeleyên îslamî li Kuwêtê hûn para dişînin bo vana bi navê we xaniyê di Kurda dibin û xaniya bo Ereba çêdikin û dibên eva deverê ewan jî ew parana rawestandin û me pêşneyar da ku li gel Qeterê jî biaxifin û me gotî li dawiyê em ê vê sê mesajna bibin li gel Îsraîlê jî biaxifin ji ber ku dibên bi navê Erebê 48 48 aydê Îsraîlê ne pirik hinek aydê Felestînê ne. Belê. Yê ku ez dixwazim bal bikişînim ser wê. Kesin hene. Wextê me zêde nemaye doktor hinekî topê. Belê du daxwe. Kesin kesayatiyên hene mîna kek Durxan Ferman û ji Qamişlê lê yekşem bi yekşem derdikeve kolana li her carê deverekê bo Efrînê û bo Serî Kaniyê û bo Qamişlê û bo her devereka Kurdî û bo Jîna Emînî pêwîst e xelkê me Efrînê zêdetir û hemû xelkê me Kurd piştgirî li wî bike. Duyem, elaqatê kek Dirxam Fermano kes nedîtî nemaye. Yanî ji mêrkil de bigir û here gî dîtine. Gelekî saziyên Kurda hene xwedî raman in, xwedî fikir in bes nikanin bigihînin dera. Hîjar dikanin karê hevbeş li gel kek Dirxam Fermano bikin. Ez yê din ez dîsa tekez dikim li ser pêwîst e komiten çêbin li hundir Parîsê dawa lêbûrdinê bikin, dawa lêbûrdinê bi dengkirin û bi fiil, fiil karê bê beramber erz bikin bo Parîsê ku em dixwazin vê sûcî li ser xwe ew bikin. Yê dawiyê ez bawer dikim û bi hêvî me ku cenahê Kurd difikirê ji pkk biqetê û li gel temsîleke Kurdî Rojava birêva bibin ji ber ku eger we nekin em dê ortaq ji yanê ji hemû saziyên alemê em dê li gel wan biaxivin ne ku ez wekû mirovekî wekû Kurdêk xwedan raman û fikir û pênûs em dê li gel wan ew bikin ku pêwîst e kesekî din temsîlciyê Kurda li hundir Rojavayê Kurdistanê bike. Bi hêvî me ku 23 Kurd karibin bigihînin lê bi ev kesê mîna enkesê yê ku nikanîn komîte xwe çêkirina, kongra xwe çêkirina û ew kesê ku îdara zatî bi navê pkk ew dikin. Ge evana her de kesê kurdperwer dernexin em ê nikaribin pêşkevin. Lewra ez dibêm mirîşk ji hêgê ye, hêg ji mirîşkê ye. Kurdistan çêbê ku em bibine pêşkevin lê em pêşkevin bo Kurdistan çêbê. Hîviya Xwedê ku ev dewletê di alemê ê ku em parçe kirin Evno evro derfetek dewlî heye, pêlaneke dewlî heye ku em pêş de herin. Em bi hêvî ne em jî baqil derkevin. Keretiyê, ehmaqtihiyê uzur dikim wekû karê li Parîsê bûye em nekin. Belê gelek spas doktor. Wextê me zêde nema helbet bûyerên Rojavayê Kurdistanê eva salekî ye ez û birêz mamoste Ebdulbaqî hema bêje du hefte carekî Bûyerên ku li Rojavayê Kurdistanê diqewimin me aniye ekranê û me li gel camêrên mîna we wana nîqaş kiriye. Hêvî dikin ku ji bo temaşevanê me bibe rêyekî, roniyekî û fikr û ramanekî bide wan. Bi wî hêvî me çêkiriye û me xwestiye em dengê Rojavayê Kurdistanê bigihîjin hemî aliyên Kurdistanê, taybet Bakurê Kurdistanê ku hinekî bi ji wî dûr in. Ez bêjim me xwestiye em bigihîjin newê belê me salekî bi vî awayî qedand ez gelekî ji mamoste Ebdulbaqî razî me ez dibêjim mala wî ava û ji gelekî ji mêvanê mîna we ku ku di van bernama de beşdariyê kirine û şîrove kirine bîr û baweriyê xwe anîne ziman, alîkariya doza azadî û rizgariya welatê me kirine, taybet Rojavayê Kurdistanê, spasiya wan jî dikin. Her wiha spasê temaşevan ya jî bînerê me ku hema ji serê salê heta niha bi hinekî ji wan ji serê salê heta niha qet ji me neqetiyane. Bi rastî em minetdarê wan in û spasdarê wan in bi têbiniyê wan, bi pirsê wan û bi moralê wan ku dane me ku me wana dîtiye. Em hêvî dikin sala bê 2023 ku em bigihîjin hêvî û armancê xwe qe nebe xelqê me bikaribe bigihîje bizvire welatê xwe, di wê de ser erd û axê xwe bi azadî û bi serbestî bikaribe bijî li wî welatê me û bigihîje mafê xwe yê siyasî û netewî û. komelayetî jî. Li vir carekî din em vî salî li pişt xwe dihêlin, belkî salekî qet ne baş bû, em hêvî dikin sala pêşiya me ji me re bibe salekî hêviyê, salekî bextewariyê, salekî kêfxweşiyê û anha jî Carek din spasê cenabê we yeko yeko dikim û em li vir spasê hevalê xwe yê ku li pişta rejiyê ku her bernamekî du saet me ew kirine spasê wana jî dikin û bi xatirê we salek din bi hêviya hevdîtinê. Şev baş. Şev baş. Em jî we.